em baş demeşi van hija o hun beheaten beşe kinu ya benamiyame tefnasi biroji. De beşameya irode em be nalini nayak bahevin ku aktivista ekoloji o ye mafun jinanje başure Hindistaniye. Nalini de des PKI sal tefli shandeki jin hindibu ku chbun bakure Kurdistani o tefli nevroza amede bun. Iro de khwazen ku Nalini chafterin khwe ye ndreutia o ya Kurdistani bemere pave beke. Nalini jibu chil salan zedetöle başure Hindistani jibu mafun jinan o jibu ekolojiye tede koşe. Iro de khwazen ku Nalini tecrüben khwe bemere pave beke. De hamandemide de khwazen Nalini püs beken ka legoriwe tekushina jinin Kurd o tekushina jinin Hindi de kijan aliende de shiben heftu. Bele nahaji VFP Wiener binnen lise ekranen we. Salafu tu bixêr hatî hevpevîna îro. Gelek spas. Di destpêkê de tu dikarî xwe û xebatên xwe bidînasîn? Belê, navê min Nalini Nayak e û ez ji başûrê Hindistanê me. Ez li Keralaya dixebitim ku herêmeke li başûrê Hindistanê ye. Ez demekî dirêj bi civakên li ber behrê dijîn re dixebitim û bi taybetî bi jinên ku nefermî kar dikin re. Paşxanaya min ya esasî ev e. Tu destpêkê îsal teflî şandeyekî bû ku ji Hindistanê çûbû Bakurê Kurdistanê. Gelo tu dikarî bi me re behsa çavderên xwe û tecrübeyên xwe yê seledana te ya Kurdistanê bikî? Ji bo min ev şanseke pir mezin bû ku derfeta min çêbû ez biçim Kurdistanê û em çûn Bakurê Kurdistanê. Ev derfet çêbû ji ber ku min şandeyeke Kurd ku di nav salên Dawîdê hatin Hindistanê naskir û wan ji me re behsa têkoşîna gelê Kurd kirin. Li başûrê Asyayê dîasporekê Kurd nîne. Ji ber vê yekê me zêde agahî derbarê têkoşîna gelê Kurd de nizanîbû. Me dizanîbû ku Kurd gelekin û rastî cudakarî û dagirkerî hatin. û li dijî vê dagirkeriyê her dem bertek û berxwedan hebû. Lê heta ku min şandeya Kurd li Hindistanê nas nekir, min zêde tişt nizanîbû. Wan pirtûkên Abdullah Öcalan bi me da nasîn. Çendan ji me parêznameya sêyemîn bi navê Sosyolojiya Azadiyê xwendin û em gelek jî bandor bûn. Ji ber ku gelek ji me di nava tevgera çepger li Hindistanê de cih digirin ji nêzîkatî û nêrnên Marx bandor bûn. Lê me kêmasiyên vê jî dît. Ji bo vê xwendina pirtûka Abdullah Öcalan ji bo me tiştekî pir hêja bû. Ji ber ku ew ji me re bû alîkar ku em bi nêrineke firehtir li civakê binêrin. Ji ber ku li gorî fêmkirina me teoriya Marx pirsgirêkên ekolojîk û cudakarî û zext li hemberî jinan di asta ku Öcalan giringî dida wan di xwe de nehewandiye. Dema ku em carekê bi hevalên Kurd re li vir axivîn, wan ji me re gotin ku ew Newrozê pîroz dikin. Ew ji bo min sürprizeke mezin bû. Min nizanîbû ku gelê Kurd jî Newrozê pîroz dike. Li Hindistanê gelê Pars Newrozê pîroz dike. Hevalên Kurd ji me re gotin ku gelê Pars jî ji kevneşopûya Zerdeştê. Ji ber ku ew jî bêriya gelek salan ji Mezopotamyayê hatine Hindistanê. Ji ber vê yekê dîrokeke me ya hevpar heye. Ev ji bo min gelekî balkêş bû. Piştî vê hevalan ji me re gotin çima hûn nayên Kurdistanê ji bo ku em bi hevdora Newrozê pîroz bikin. Bi vê awayî çend kesan ji me biryar girtin ku em ê biçin. û di dawiyê de em weke sê jin gihîştin Kurdistanê. û ev ji bo me rûmeteke mezin bû. Ji ber ku em bûn mêvanên tevgera jinên Kurd. Ew bi awayekî pir baş xwedî li me derketin. Em destpêkê tevlî pîrozbahiyên Newrozê bûn û ev ji bo me gelekî taybet bû. Ji ber ku me dît gel rixmê ku şert û mercên neazad de ne dîroka azadiyê pîroz dikin. Ev rewşa bindestî ji bo me gelekî berbiçav bû ji ber ku me dît hejmareke mezin yê polîs û gelek noqteyên kontrolê hebûn ku me derbas kir berê ku em gihîştin qadê. Me ferq kir gelek ciwanan pankart û wêneyên kesên ku şehîd ketine an hatine girtin an hatine windakirin rakirin. û wan di rûşmeyên xwe berskirin. Bêguman
ev pîrozbahî bi awayekî pir hêstiyar bû. Tiştek em ne li bendê bûn ew bû ku pankartên herî mezin ku di wexta pîrozbahiyê de hatin ragirin, pankartên jin, jiyan, azadî li ser wan hatibû nivîsandin bûn. û me fer kir ku ev pîrozbahî bi temamî bi awayekî herdem yek jin û yek mêr bi hevdû re derketin ser tikê hatibû rêxistinkirin û wan pîrozbahî bi rê vebirin. Mêvan an jî axaftvanek esasî wekî ku em ji welatê xwe nas dikin nîn bû. Ew bi rastî pîrozbahiyeke gel bû û gelek şande ji komên cuda axivîn. Hevalek hemû axaftin ji me re wergeran ji bo em fêm bikin bê çi tê gotin. Piştî demekê me fêm kir ku piraniya kesên axivîn demekî dirêj di girtîgehê de mabûne. û hevaleke jin hebû ku peyama Öcalan xwand û ev tenê du meh berê hatibû berdan. Ew gelek hêstiyar bû dema peyam xwand. Min merak kir ew çima ew qas hêstiyar bû û min pişt re fêm kir ku ew jin dema di girtîgehê de bûye gelek îşkence dîtiye. Ew vê demê nû hatibû berdan. Ev ji bo me tiştekî pir bi êş bû dema me fêm kir kesên ku jiyaneke asayî û li gorî tiştên ew girîng dibînin dijîn her dem bi vê rîskî re rûbirû ne ku ew ê pên girtin. Di van heşt rojên ku em man de me gelek kes nas kir û me vê tecrübeyê girt ku ji sedî not ji kesên ku me nas kir demekî di girtîgehê de mane rixmê çend ji wan kesan siyasetmedar bûn jî ku ji alî gel ve hatibûn hilbijartin. Ev ji bo me sürprizek bû ku kes dikarin bi awayekî ew qas hêsan bên girtin û di girtîgehê de bimînin. Bêguman ev rewş li Hindistanê jî di van 5 salên dawî de pêşketiye. Lê beriya vê me nedîtibû ku kes dikarin bê ku biryar an dozek li dijî wan hebe bikevin girtîgehê. Lê me vê yekê dît û em gelekî şaşman. Dîsa jî tevgera jinê ji bo me bernameyeke têr û têjî bi rêxistinkirin û ev ji bo me tecrübeyeke pir taybet bû. Ji ber ku me dît jin di her asta siyasetê de cihê xwe digirin. û em gelek bandor bûn. Dema ku me dît pergala hevserokatî li her derê hatibû sazkirin û hevserok çawa bi awayekî hevbeş berpirsiyartiyê radikin. Em ji vê yekê gelek bandor bûn. Di herêma me de jî ji sedî pêncî temsîliyeta jinan heye di hikûmetê de. Lê pergala hevserokatî nîne li gel me. Ji bo vê newekheviya sayendî hin jî bi awayekî berbiçav dewam dike û me ev nedît di herêmên ku me li Kurdistanê dît. Ev zêde demokratîk bûn. û tiştê pir taybet jî ev bû ku di her şarederiyê de konseya jinan hebû ku yekser temsîlên xwe yên jin hildibijêre. Em ji van mînakên ku jinan cihê xwe têde girtine û bi vî awayî xwe û rola xwe di civakê de radixin ber çavan gelek bandor bûn. Piştê vê em çûn şaredariyên cuda jî. Li van deran me dît ku ji bo zarokan zimanê dayika xwe ango Kurdî fêr bibin û biaxivin xebatên taybet hatine kirin. Çend pirtûkxanê jî hatibûn avakirin û parkên ekolojîk jî hatibûn avakirin. Di çend şaredariyan de muzeyên arkeolojîk jî hebûn ku amûrên gevneşop yên çandinî nîşan didan ku êdî gelek ji wan di nava gengeşiya bajarên mezin de hatine windakirin. û ev mûze derfet didin însanên bajarê ku ew dîsa van amûran nas bikin û bibînin ku tov çawa hatiye çandin û vê pergalê heya roja me ya îro çawa berdewam kiriye. Em pir bandor bûn ku ev xebat hemû ji aliyê şaredariyan ve têne çêkirin. Em heşt rojan li Wirman û em piranî di nava civakê modern û kapitalîst deman ji ber ku em di bajaran deman. Me piranî kesên ku cihê xwe di siyasetê de digirin nas kir. Ji bo vê em nikarin bêjin ku me jiyana civakê bi rastî nas kir. Ji bo vê dibe ku agahî û çavderiyên me di derbarê gel de pir sînordar bin. Ger ez bi perspektîv an jî bi çavekî hindûyî lê mêje bikim, ez dikarim bêjim ku gelek tişt ji karên me yên rojanê pir cuda bûn. Ji ber ku ez kesekim û li gundan jiyan dikim.
Danûstandinên min piraniya xwe bi kesên gundiyan re ne ku debara jiyana xwe bi rêbazên kevneşopiya çandiniyê qezenc dikin. Lê cihê ku em çûn ji ber ku bajar bû me cihên çandinî û cotkarî kêm dîtin. Em dizanin ku cihên Wisa li Kurdistanê pir in, lê em neçûn wan herêman. Ji bo me di vî warî de cidabûnek hebû. Lê bi giştî em ji tiştên ku me dît gelek bandor bûn. Yek ji cihên me di dema rêwîtiya xwe de dît rêxistina çandê bû. Em çûn cihê Kasedê, ku cihê çanda jinê bû û li vê derê hemû hunermend, lîstikvanên govendê, şanoger û stranbêj tên gelhev û bi lîstik û stranên xwe fêmkirina xwe ya çand û zimanê nîşan didin. Ev derciyekî pir balkêş bû. Piştî wê em çûn Akademiya Jineolojiyê û em ji wan fêr bûn ew çawa bi berpirsiyartî tev digerin ku ji bo bikaribin giringiya rola xwe di civakê de nîşanê jinên din bidin. Di heman demê de ew nivîsên Öcalan werger dikin û belav dikin da ku ew nivîs bigêjin zêdetir jinan. Tiştekî dinê ku ji bo min balkêş bû ew bû ku lêkolîn wan li ser kevneşopiyên di civaka Kurd de hene. Piştî wê me komelaya roza nas kir. Ev komel alîkariya jinên ku pêwîstiyên wan hene dike. Bi taybetî jî alîkariya jinên ku ji aliyê malbat, kes û nasên xwe ve rastî tundiye hatine dike. Ev ji bo me sürprîzek bû. Ji ber me fêm kir ku hîn jî gelek tundî li jinan di nava malê de heye û jin hîn jî bi pirsgirêkên cuda re rûbirû dimînin. Komelaya roza bi van jinan re hevdîtina li ser tundî û êrişên ku di nava malbat û civakê de çê dibin pêkdîne. Gelek jin di komelaya roza de bi dilxwazî kar dikin ku pirsgirêkên jinan çareser bikin. Piştî wê me dayîkên aştiyê nas kir û em ji naskirina wan gelekî bandor bûn. Ji ber ku ew hemû jin bûn ku zarok, hevjîn an jî mirovekî wan di nava têkoşînê de şehîd ketiye. Lê ew dîsa jî xwedî li hevdû derdikevin û dibêjin ku ew aştiyê dixwazin û şer naxwazin ji ber ku ew naxwazin dayîkên din hezkiriyên xwe binda bikin. Ji bo morala xwe bilind bikin û hêz bidin hevdû ew her tim stranan dibêjin. Ji ber ku ew her roj bi zext û zordariyê re rûbirû dimînin. Wan dayîkan ji me re gotin ku ew ciwanên pankartên kesên ku hatine windakirin an jî hatine kuştin di roja Newrozê de rakiribûn hemû di wê şevê de hatine girtin. 100 kes hatine girtin û wan ji me re gotin ku ew nikarin bi şev bi aramî xew bikin ji ber ku her dem tirs heye ku polîs were deriyê mala wan bişkîne û li ser malê bigire û hema kê bixwazin bigirin û biavêjin girtîgehê. Dema min ew bihîst, ew ji bo min tiştekî pir bi êş bû lê dîsa jî ew jin xwedî li hevdû derdikevin û bi moraleke bilind dibêjin ku ew têkoşîna xwe dewam dikin ji bo pêşerojekê azad. Ez ji wan jinan gelek bandor bûm. Tiştekî din ku bala me kişand ev bû. Dema ku em li wir bûn, ev hevala jin ku bi me re eleqedar dibû, şaredara berê bû. Ew keseka girîn bû ku di qada siyasî û civakî de dihat nasîn. Lê dîsa jî ew gelek dilnizm bû û bi awayekî pir germ nêzîkê me bû. Wekî din me di roja Newrozê de dît ku şîvek ji bo hemû mêvanan hatibû amadekirin û em jî çûn û zilamek hat ceme rûnişt û ji me re behsa têkoşîna gelê Kurd kir. Me demekî dirêj pê re sohbet kir û em piştre fêr bûn ku ew siyasetmedarekî gelek kevin bû. û gelek doz li dijî wî hatibûn vekirin lê ew kesekî pir dilnizm bû. Ew pir rehet bû. Li Hindistanê nemimkün e ku tu siyasetmedarekî wisa peyda bikî. Dema me bi wergervanê xwe re nîqaş dikir, me got em difikirin ku siyasetmedarên wan gelek dilnizm û rehet in. Wî jî got erê rast e, ji bo vê me ew wek siyasetmedara hilbijartiye. Ew gerek bi vî awayî nêzîkê me bibin. Ev bêguman rast e lê ew nîşan dide ku fêmkirineke desthilatî heye ku jêfehmkirina me li welatê me cuda ye. Ji ber ku li welatê me dema kesek tê hilbijartin, ew dibe desthilatdar û têkiliya wî an wê bi civakê re qut dibe.
Li gel me wisaya ku me dengê xwe daye van kesan û me van hilbijartiye. Lê rixmê vê jî dema pêwîstiyeke me çêdibû divê em piştre biçin lingên wan maç bikin. Ew ji xwe rewşa me qet napirsin. Ji ber vê em ji nêzîkatiyên li Kurdistanê gelek bandor bûn. Destkirtina wan ya destlatî û rola xwe pir cuda ye. Dema ew ji bo rolekê tên hilbijartin, ew xwe li hemberî gelek û dengê xwe dan wan berpirsiyar dibînin. Min dixwast ez van tecrübeyan parve bikim ji ber ku ez ji van gelek bandor bûm. When the police will come and knock at their door and violently search the place and take whoever they want. Then I was also wondering because I think you Hunde also demari went to utiawede Amara, chun the Gunda village Abdullah village Öcalan of Amara Abdullah ji. Öcalan. Gelo to the kaj To mere bas tell us a beki bit we about le the vedere visit kidit there, u that seledana you we had chao de and basbu. what kind of an atmosphere it was. Oh yes. You know, we were so happy. Em pir kêfxweş bûn ku em çûn Amara jî. Took us there. Em komeke mezin bûn û em di vê rojê de çûn du cihên cuda. Em serê sibê çûn cihekê arkeolojîk yek kevnar ya bi navê Xirapreşkê. That very ancient Ez ji dîtina vê cihê kevnar yê şaristaniyê li Hilala Zêrîn pir bandor bûm. and Ev cihê ku şaristanî lê derketiye ye. see this very Em destpêkê çûn wir. û piştî vê em çûn gundê Abdullah Öcalan û me birayê wî û biraziyê wî û çend kesên din ji gundên wî nas kirin. from where civilization actually grew. Ev pir balkêş bû ji ber ku birayê wî çend roj beriya Newrozê çûbû serdana wî. Îsal destûr hatibû dayîn ku birayê wî biçe serdana wî. û di van 26 salan de ew tenê cara çaremîn bû destûr hatiye dayîn ku malbata wî biçe serdana wî. And it was very Birayê wî got moral wî gelek baş bû. Ew bi hêviye ku pêşketin wê çêbibin û guhertin wê pêk verin. Vê demê hêviya wan hebû ku tiştekî baş wê di roja Newrozê de çêbibe. Lê tiştek çê nebû. all these 26 years. It was only the fourth Çend roj pişt re rojbûna Öcalan jî hat pîroz kirin. allowed to even Me mala wî ya kevin dît ku ew di vê malê de ji dayîk bûye û bi dayîka xwe re jiyan kiriye. Ev cî ji nû ve hatibû boyax kirin. Em ketin hundir û me wêneyekî Öcalan dît. Li wir gelekî xweş bû. Li gel me keçek hebû ku dengê wê gelek xweş bû. Me jê dexwaz kir ku ev yek stranên xwe yên azadiyê bibêje. Ji bo pîrozkirina rojbûn û bîranîna Öcalan. going to be Öcalan's birthday. Em gelek bandor bûn ji ber ku wê bi Kurdî strana xwe got. So his Gelek gundî û birayê wî jî li wir bûn. Me stran got û me ew bîranî. Piştî vê birayê wî ji me re got ku divê em demekî nêz de dîsa werin. so they took us in. û me got em ê werin dema ew hat. Sedî set em ê werin dema ew vegerê gundê xwe. There, the girl Em gelek hestiyar bûn. Dema ku me herêma lê mezin bû dît û ew nêzîkî bax û bostanan bû. Em gelekî bandor bûn. freedom songs and let us celebrate and remember him here. And then you also have like decades of Hun bixweşî xwe dî esmûnî like kî tecrübeyan ye de hansalan de alîrextinkirina gel û bi taybetî jî de alîrextinkirina jinan de ne. Gelo kîjan tecrübeyên we çi bûn ku hûn dixwazin bi tevkêra jinê li Kurdistanê re prave bikin? in Kurdistan. Okay, you know, as I said in the introduction, I've Wekî min destpêkê de jî got ez bi civakên ber behrê di jin re dixebitîm û piranî bi karkerên ku masî digirin û jinên ku nefermî kar dikin re. now from the coast. Ez ji herêmekê bajarî têm û dema min xwendina xwe xilas kir çûn van herêmên berbehrê. From an urban area. And Bêguman ev beriya demekî dirêj bû. Di vê demê de min ji xwe re got ez mirovekê ku astên bilind yên perwerdeyê dîtime. Lê mecbûr mam ku ez rastiya jiyanê ji van civakên masîgêr fêr bim. Ji ber ku jiyana wan ji jiyana min di herêmekî bajarî de pir cuda bû. I had to Ji bo mînak min nizanîbû ez çawa agirekî pêxim û xwarina xwe çêkim. live from this. Min nizanîbû ez çawa avê ji bîrê bikişînim. Ji bo vê mecbûr mam ez ji wan fêr bim. Level from what I had lived in the urban area. Ez neçar mam tiştên ku ez di zanîngehê de fêr bûm deynim aliyekî û ji vê civakê jiyanê ji nû ve fêr bim. Ev tiştê destpêkê bû. So I had to learn. Piştê vê ez ji wan fêr bûm ku ez ê çawa hilberîna xwarinên xwe bikim. I had to really Ji ber ez kesekî bajarî bûm. Min tiştek di derbarê hilberîna xwarinê de nizanî bû. that was the first thing.
Lê li vir civatek hebû ku bi keştiyên xwe çûn nav behrê û dikaribûn masiyan bigirin. Di van rojan de wan gelek masî girtin. Ez behsa 6 sal berê dikim. Wê demê gelek masî hebûn. Di wê demê de to amûrên wan nîn bûn û pisûla wan jî nîn bû. Ji bo ku ew bizanibin ew ê çawa vegerin dema ku ew diçin ser behrê. Wan bi xwe êdî di encama ezmûnê salan de rêbazekî jiyanî ji xwe re dîtibûn ku ev rêbaz bi hezaran salan e dihat bikaranîn. Bi rêka stêrkên li ezmanan wana rêya xwe yê vegerê didîtin. Wê demê ew ji bo min mucizeyekî bû. Ez û çend kesên din ji ber me berê van tiştan nedîtibû, piştî ku em hatin di nava vê civakê de fêr bûn û ev yek ji bo me pir balkêş bû ku me dît ev civak hîn jî girêdayê kevneşopiyên xwe dijîn û xwedî fêmkirineke pir kûr yê xwezayî ne. Ew dizanin rêya di nava xwezayê de bibînin û ew dizanin ew ê çawa bi rêzdarî nêzîkê xwezayê bibin, ji bo ku ew tenê tiştên ku ji wan re lazim in bistînin. Di dema destpêkê de min fêm kir ku bandorekî çawa li ser min çêbû, ji ber ku ez di bajaran de mezin bûbûm. Ez her dem fikirîm ku divê ez pera bidim hev, ji bo ku ez jiyana xwe bidomînim. Lê min dît li wir behremendiyek ji min re lazim bû, ji bo ku ez xwarina xwe bigirim. Tu di encama hilberînên xwe de pere digirî û bi vê rêkê re jî di nava bazarê de pêwîstiyên xwe yên ji bo debara jiyanê dabîn dikî. Ji bo vê min xwe di van salan de wekî parazît ku ji bajêr hatiye hîs kir. Ez difikirim ku ev ji bo min perwerdeyekî mezin bû. Min hemû zanista xwe ya ekolojiyê ji vê civaka masî girhîn kir. Ez ji wan fêr bûm ku domdarkirina jiyanê tê çi wateyê. Ev tiştê teorîk nîne, lê girêdayê şêwaza te ya jiyanê ye. Şêwaza te ku tu çawa bi berhemên xwezayê re di nava tekiliyê de yî û tu yê van berheman çawa bi gelek kesan re parve bikî. Ez van tiştan li vir fêr bûm. Sedema ku ez ji pirtûkên Öcalan bi awayekî kûr bandor bûm, ji vê bû ku ew li ser van tiştan dinivîse. Ew li ser civakên xwezayî û zanebûna wan dinivîse. û ew çawa bikaribin aboriyên xwe yên herêmî birêve bibin. Ev vê yekê weke pergala konfederal pênasê dike ku tê de gel bi xwe xwarina xwe diçîne û biryarên xwe digire. Ez van tiştan ji civaka ku îro ez beşdarê jiyana wan bûme fêr bûm. Lê me jî tiştên ku dizanîn fêrê vê civakê kir. Me jî alîkarî da wan ku ew xwe birêxistin bikin li dijî vê pergalê ku keda wan dixwin. Ji ber ku ew di vê demê de ne li bendê bûn ku ev pergala bazaran û teknolojiyên nû ku di vê demê de pêş ketine çawa nêzik bibin û çawa dikarin têkoşînê bikin ku keda wan neyê xwarin. Em di vê nokteyê de ji wan re bûn alîkar. Ji bo ku ew bikaribin civakên xwe bi rêbaza kooperatifan birêxistin bikin, da ku ew bikaribin encama keda xwe bigirin. Di vê aliyê de xebatên me bi serketî bûn. û ev ji bo çend salan wisa berdewam kir. Ez difikirim ku gemasî di xebatên me de derketin û divê tiştên kesên li Kurdistanê jî dîqet bikin ev e ku divê em her dem li hemberî derdora xwe baldar bin. Ji ber domdarkirina jiyanê tê vê wateyê ku divê em behsa şêwaza jiyana xwe jî bikin. Ne mimkûn e ku di aliyekî de domdarkirina jiyanê hebe û di aliyê din de jî modernîte hebe. Ji bo min ev nakokî ye. Ji ber ku modernîte jî heta astekî pêşketiye. Ji bo vê yekê ez difikirim ku divê em bizanin modernîte çi ye û li ser vê yekê nîqaş bikin. Ji ber ku Öcalan jî behsa modernîte dike. Lê ez nizanim ev civaka îro çawa dibîne. Di civaka modern de êdî mirov zanebûna xwe yê xwezayî ku ji wan re pêwîst e da ku ew jiyana xwe bidomînin winda nekin. Hindistan welatekî gelek mezin e û sedî not karkerên vî welatî bi awayekî nefermî dixebitin. Em dikarin bêjin ji sedî 6 karker di karên kevneşop de dixebitin. Kesên ku di karên kevneşop de dixebitin, ew dikarin zanebûna xwe biparêzin lê dema ku ew dikevin di nava pergalên modern yên perwerdeyê de ew vê zanebûna xwe ya xwezayî ji bîr dikin. Gelo em ê vê zanebûna di derbarê çand û çandiniyê de wekî mînak masî girtin, çêkirina qomaşên resen,
tas û dîzikan û her wekî din çawa zîndî bihêlin? û em ê bi vê zanebûnê çawa aboriya xwe birêve bibin? Ew girêdayê destskirtina me ya kar e. Kar tê çi wateyê? Gelo ew tê vê wateyê ku ez li pêşiya komputerekê rûnim û di cîhanekê mecazî de bişîm. An ew tê wateyê ku ez li ser axê rûnim û bibînim ka axa me çi qas dewlemend e. û axa me dewlemendiya xwe çawa bi me re parve dike û em çi jê digirin? Em çawa dest deynin li ser vê axê? Di roja me ya îro de em gelek tişt ji welat, xak û berhemên xwezayê bi awayekî zêde digirin. Gelo modernîte bi vê çanda ku her dem zêde dixwaze û zêde digire hatiye ava kirin. An jî modernîteya komînal bi çandekê domdarî tê ava kirin. Ez difikirim ku ev pirsgirêkên mezin in ku em di welatê xwe de jî hewl didin fêm bikin. Ji bo mînak di pergala ku ez tê de bi jinên ku nefermî kar dikin û bi jinên ku di beşên cuda de dixebitin re dixebitim, em hewl didin kolektîv an kooperatîv an şirketên biçûk ava bikin da ku jin bikarbin debara jiyana xwe bikin. û di nava van pergalan de em felsefeya xwedî li hevdû derketin û berhemên xwe bi hevdû re parve bikin ava dikin. Ev ne hêstan e helbet. Lê dema ku jin dikevin ferqa van pergalan, giringiya wî fêm dikin êdî van pergalan ew bi xwe didomînin. Lê pirsgirêka me ya herî mezin ev e ku em li dijî dewletekî tê dikoşin ku li gorî pergalekê kapitalîst û li ser bingeha desteserkirina berhemên xwezayê hatine avakirin. Em wisa dibînin ku pevçûnekî di navbera tevger û kolektîfên gel û dewletekê ku destkirtina wî ya pêşketin û modernîta gelekî cuda heye. Ez wisa difikirim ku ew ji bo rastiya Kurdistanê jî derbasdar e. Ji bo vê yekê ez difikirim avakirina pergalekê ku Öcalan jî weke konfederalizma demokratîk pênasê kiriye, di nava çarçoveya dewletekî kapitalîst de wê wextekî dirêj bikişîne. Ceribandina Rojava pir tê behs kirin û em ji tiştên ku em dixwînin gelek bandor dibin. Ez gelek wat hêdidim vê yekê ku îsal Öcalan dixwaze di asteke fireh de muzakere bike û bi rêya vê muzakereyê re em hemû dikarin fêm bikin ka civakekê wekhev û azadî çawa dikare bê ava kirin. Ez difikirim gelek nokteyên hevpar di navbera jinên Kurd û jinên Hindî de hene ji ber ku rewşa gel û karkerên Hindî yê roja îro dişibe rewşa Kurdistanê. Dema ku em dîrokê dixwînin, em dibînin dema Atatürk de di beşa çandiniyê de gelek guhertin pêk hatine. Ji bo pergalekê modern û li gorî pîşesaziyên mezin ava bibe. Ew li herêma me piştre ku ew li herêma we li Rojavayê Asyayê dest pê kir pêk hat. Li gel me hewldanên guhertina pergala çandiniyê piştre pêk hatin di demekê ku têkoşîna gel heta astekê hebû û gelek kesan gotin na em welatê xwe nadin we. Em daristana xwe nadin we. Têkoşînên mezin bi vî awayî hebûn. û têkoşînên bi vî awayî li Hindistanê di roja me ya îro de berdewam dikin. Gelek ez dibêjin ku ew ê nehêlin kesek destê xwe deyne ser axa wan a daristana wan tune bike. Têkoşîneke mezin ev e ku gel xwe birêxistin bike ji bo ku hês û baweriya wan çê bibe ji bo ku ew ji van tiştan re bêjin na. Lê dewlet her ku diçe milîtarîzmê pêş dixe û ji ber vê domandina têkoşîna xwe ji bo van tevgeran her ku diçe zehmettir dibe. Di van 8 an 10 salên dawî de hikûmet her ku diçin zêdetir otokrat dibin. Em îro li Hindistanê dibînin ku derfeta berê 30 an 20 salan hebûn her ku diçe kêmtir dibin. Pêşengên tevgerên civakî an aktivîst bi awayekî hêsan tên girtin û cezayê girtinê li ser wan tê birîn. Ji bo vê em dikarin bi tiştên ku li Kurdistanê diqewimin re empatî bikin lê em bi pêşketinên cuda re rûbirû dimînin ji ber ku li welatê me nüfuseke gelek mezin heye. Li Hindistanê gelek herêm hene ku îdî ava vexwarinekî bû. Daristan tên birîn û dewlemendiya zindewaran îdî gelekî kêmbûye. Di heman demê de tevger hene ku pergalên komkirina avê, komkirina tovan û dewlemendiya zindewaran û ji nû ve şînkirina daristanan ji nû ve ava bikin. Gelek tevgerên bi vî awayî hene.
û çend ji destkeftiyên wan pir balkêşin. Li gorî min ev tecrübeke tiştek taybet e ku em dikarin bi gelê Kurd re parve bikin. Di heman demê de gelek tişt hene ku divê em jî ji gelê Kurd fêr bibin bi taybet di aliyê azadiya jin di nava civakê de. Di roja me ya îro de em li Hindistanê êrişên mezin li hemberî tevgera feminîst dibînin. Ev rewşekê gelek zehmet e. Me divan 5 salên dawî de destkeftiyên pir mezin destxistin. Lê divan 15 salên dawî de êrişên pir mezin hene û em dibînin ku êdî mêr xwe li dijî jinan birêxistin dikin. Ez difikirim ku divê em ji xwe bipirsin ka cewhera jinê çi ye gelo. Ji ber ku ez difikirim perspektîfa me ne ev e ku dijbertiya jin û mêr heye. Di vê felsefeya Hindî de destkirineke bi vî awayê heye ku xwedewandên mê heye. Lê ev ji feminîzmê cuda ye. Li Hindistanê çend kom hene ku hewl didin vê spiritualiteya xwedewandên mê ji nû vezindî bikin. Ev ruh hem di jin û hem di mêr de heye û em hemû girêdayê hevin di warê jiyana biyolojîk de. Şaneyên me ji heman hewayê nefes digirin û didin. Dema mirov xwe di felsefeya Hindî de kûr bike, ew ê bibîne ku ew teorî her dem hebûn. Lê ev felsefe bi salên dirêj bi awayekî xerab hate bikaranîn ji ber ku wateya wî bi awayekî şaş hatibû wergerkirin. Îro rastiya me cuda ye û em dixwazin van zanebûnên kevnar di tevgerên siyasî de dîsa zindî bikin. Ji bo vê yekê giring e ku em bi fêmkirin û nêzîkatiyeke rast vegerin li ser kokên xwe. Li Hindistanê çend kom hene ku anha li ser van mijaran dixebitin. Things to share because we have a lot of experiments in India. Like Öcalan also bases his Wekî hûn jî dizanin Abdullah Öcalan paradigma xwe li ser esasê demokrasî, azadiya jinê û ekolojiya vake. how you see the relation between these topics. Gelo hûn têkiliya di navbera serdestiya însanan li ser xwezayî û serdestiya zilam li ser jinê çawa dibînin. Over women, like how do you see these two topics connected? Yeah, I think they are very connected. Belê ez difikirim ev mijar bi hevdû re girêdayî ne. If you look at Dema em li gorî paradigmaya îro pêşketinan dinêrin, em dibînin ku gelek hovîtî heye. Ji ber ku teknolojiya wan bixwe hove. û yên ku van teknolojiyan pêş xistin û biryar digirin ka ev teknolojî çawa werin bikaranîn, van biryaran bi awayekî demokratîk nagirin. Jin di van biryaran de nînin. Ji bo vê yekê di encamê xweze bi awayekî hovtê talan kirin. Bi vê awayî jiyan tune dibe. Lê dema em behsa dayîn û domandina jiyanê û danûstandinên me di pergala zindî de bikin, em ê bibînin ku nêzîkatiyên me wê nedijwar be. Wê zêdetirî xwe li gorî jinan bin ku jiyan didin dema bi xwezayê re têkilî datînin. Ji ber ku di encamê de mirov ji ber berhemên xwezayê dijîn. Eger mirov bi awayekî hov nêzik bibin, ew ê xwezayê talan bikin. Ez difikirim meylên tundî hene. Bêguman jin jî carinan tundî bikartînin. Lê xwe digirina xwezayê û kesên din di civakê de ji bo demekî dirêj rola jinan bû. û ez difikirim ku divê em bi van nêzîkatiyên nerm û yên xwedîkirin û parastinê berdewam bikin. Li dijî nêzîkatiyên hov ku dest davêjin li ser berhemên xwezayê û xwezaya talan dikin. Ji bo vê yekê ez difikirim ku divê em bi tenê behsa dijîtiya nêr li hemberî mê nakin. Divê em van meylên mê yên ku jiyan didin û dihêle ku mirovahî zindî bimîne biparêzin û em bi rêzdarî nêzîkê xwezayê bibin ji ber ku em û xweze yekin. Em nikarin xwe ji xwezayê mezintir an jî cudatir bikin. Ez difikirim ku divê em di pêşerojê de bi vê nêzîkatî têkoşîna xwe berdewam bikin. That we have to go forward. Belê em gelek Thank you spas so dikin. much. Belê temaşêvan hêja, di beşameya îro de nalînî bi me re çavderîn xwe di derbarên dirêwîtiya wî ya li Bakurê Kurdistanê bi me re pavike û di heman demê de jî anî se ziman ku difikire ku jinên Kurd û jinên Hindî dikarin di gelek aliyên de bi hevdûre bibin alîka û gelek tiştî hevdû fêr bibin.
U em jî hêvî dikin ku ev hevkirtina jinan wê di pêşrojê de bi çalakiyên cû bi cû jî bêrdewan bike. û em dibêjin heta bernameyekî din bi mîna nava xeyokexşiyên de, bi mîna nava têkoşînê de dem baş.